Di van demên dawî de kesên ku heşîşê dikirin û difiroşin, kesên heşîşê bi kar tînin, mixabin li navçeyên Rêveberiya Xweser hejmara wan zêde bûye. Hema hema em heftê carekê du caran dibîstin ku asayîşê operasyonek pêk aniye li dijî bazirganên heşîşê hejmarek ji wan girtine. Dîsa asayîşa Herêma Cizîrê yanî li parêzgeha Hesekê operasyon pêk anî, ragihand ku hêzên wan yên li dijî madeyên hişbir di nava çend rojên derbasbûyî de hem li Hesekê, nava bajarê Hesekê hem jî li Qamişlo avêtine ser gelek cihên ku madeyên hişbir bi taybetî heşîş kom dikirin. Di wan operasyonan de hûn dîmenan dibînin. 14 bazirganên madeyên hişbir hatine girtin. Her wiha 1774 hebên hişbir ku madeyên muxedir in, 700 hebên kaptagon û 455 gram tovên heşîşê hatine desteserkirin li gel kesên ku ew bi kar dianîn û bazirganiya wan dikirin. Asayîşê ragihand ku ew kes û tiştên ku hatine desteserkirin radestî dozgeriya giştî kirine ji bo ku tedbîrên yasayî li dijî wan bêne standin. Desteya Giştî ya Sûtemeniyê ji bo her malbatekê 300 lître mazot diyar kir. Yanî her malbatek heqê wê, mafê wê heye ku 300 lître mazot bistîne. Bihayê her lîtrek mazot jî bi 325 lîreyên Sûrî ye. Ji meha heştan ji meha tebaxê ve komîteyên sûtemeniyê bi riya kartên taybet mazotê li ser xelkê belav dikin. Ew kart ji aliyê komîteyên rêveberiyê ve têne dayîn. Endamê beşê sûtemeniyê ya Komîteya Sûtemeniyê li Dirbêsiyê Şiyar Hesen got, wan 12,000 kart amade kirine, ji wan 12,000 kartan 8,000 kart li ser xelkê hatine belavkirin. Rêveberiya Xweser budçeya sala 2024 an di civînekê de gotûbêj dike, ragihand ku ew ê di vê budçeyê de girîngiyê bidin projeyên xizmetguzariyê yanî di budçeya sala 2000 yanî sala nû de wê êdî ji bo xizmetguzariyê budçeya herî zêde were pêşkêşkirin ji ber ku pêwîstiya Rojavayê Kurdistanê ji her tiştî bîtir bi xizmetguzariyê heye.